انه في هجمات ومؤامرات. Di civîneke berfireh ji alî Encûmena Rûspiyên Girê Spî û bi beşdarbûna nûnerên Kantona Kobanê, îro Rêveberiya Girê Spî hat damezrandin, piştî ku gelek civîn di navbera pêkhatên wê deverê de çêbûn ji rêzgarkirina bajarê Girê Spî de. Ji hîro de wê Girê Spî Meclisên Îdara Zatiyê tê de karê xwe pêk bînê, xizmeta gelkê di warê medenî de û wê programê Îdara Zatiyê Demokratî, Xweseriya Demokrat di Rojava de qebûl bike. Ku miletê Girê Spî destek da û muwafeqe kir û erê kir li ser ku Girê Spî bimînê parçak ji Rojava di rî warî siyasî de û harî xwe îdarî jî bi kantona Kobanê de girê da. Nûnerên tevahî pêkhatên Girê Spî û beşên civakî û kesên pispor cihê xwe di vê rêveberiyê de dibînin û neh komîteyan li dar dixin, ji aliyê xwe ve rêveberiya kantona Kobanê destek dide wan û alîkariyê di warê aborî û leşkerî ji bo wan pêşkêş dike. نحن شعب واحد وسنقاوم وفي خندق واحد. Em yek gel in li Girê Spî li dijî dijmin disekinin û di yek çember de û tevahî pêkhatên Girê Spî cihê xwe di vê rêveberiyê de dibînin û me neh komîte ava kirine li gorî pêwîstiyên welatiyan ji bo ku xizmeta civakê kin. Ev cara yekemîn e li Girê Spî ku derfet li pêş jinê çêdibe ku rêveberiya bajêr bike û cihê xwe tê de dibîne. Her wiha 30% ji rêveberiya Girê Spî bûye para jinê. Di mafê me jî heye, divê em wek rêverberî di nav de cî bigirin, wek mamosteyên jin, wek jin Girê Spî em cî xwe jî tê de bigirin. Bi rastî yanî em pir kêfxweş in ji bo elankirina rêverberî îro li vê derê li Girê Spî elankirina rêverberiya civaka demokrat û wek jin jî di nav de cî xwe bigirin. Girê Spî di 15 heyva şeşan di sala 2015 de hat rizgarkirin ji bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê. Şêniyên wê deverê pêk tên ji êla Kurd, Ereb, Turkman û Ermen. Piştî gelek civîn di navbera tevahî pêkhatên Girê Spî de li dar ketin, vayê îro Xweseriya Demokratî tê damezrandin û alîkariya wê jî di her warî de ji Kobanê tê. Baram Skonartî, Girê Spî.